Holên hêzê yanî ew cihê valakirina enerjî û çalakiyan e û bawayekî rast a rastekirina wan e. Yanî dema mirov xwedî enerjî be, baştir e ku wê di werzîşê de vala bike ne ku li cihekî din be. Weke mînak li qehwexane û nargîleyan be, yan jî xweda neke, li cihekî din û bi awayekî din be. Ji ber ku werzîş ji bilî valakirina enerjiyê, bikaranîna enerjî û valakirina derûniya mirov e jî. Werziş te ji rêya madeyên hişber, nargile û cixarekê şanê dûr dixe. Hemû dezgehên hikûmetê yanî yaneya parêzgeha Şamê rêveberiya çalakiyana ser bi parêzgeha Şamê ve ye. Heva hengiyeke hemû dezgeh û aliyên hikûmetê heye ji bo ku enerjiya cîwanan bi awayekî rast were bikaranîn. û ew ji madeyên hişber, nargile û cixarekê şanê dûr bikevin, werziş baştirîn cih e ku tu bikarî van enerjiyan têde vala bikî. Tu tişt ji wê baştir nîne ku mirov veberhênanê li xwe bike, yanî tişta herî girîng e wekû mirov veberhênanê li xwe bi tenduristiya xwe bike. Îro em di serdemekê de ne ku berê di dema rejîma kevin de gelek madeyên hişber û tiştên xerab belav dikirin. Em ê çawa xwe ji wan xilas bikin? Bi wê yekê ku em li xwe vegerin girîngiyê bi xwe û werzîşa xwe bidin. yanî bi giştî werzîşeke gelek xweş e, baweriyeke mezin bi mirov dide, tenduristiyeke laşî û derûnî dide, yanî tiştine baş in. Em handana werzîşê û bi taybetî yariya laşçıwaniyê dikin, werzîşeke gelek xweş e, ez wê weke dayîka yariyan dibînim. Hemû werzîşên ku li welatê me hene, pêwîstiya wan bi bihêzbûnê li hola me heye. Çi yarîzanê futbolê be yan jî yariyekê din be, pêwîstiya wî bi bihêzbûnê heye. Ez handanê dikim û hêvî dikim ku berê xelkê li holên werzişê be. Ew cihê valakirina enerjiya neyînî ye, dagirtina demê û avakirina masûlkeyan e. Yanî ev axaftin gelek erênî ye, yên ku êşa piştê bi wan re heye, li cem me çareserî ji bo bihêzkirina masûlkeyên piştê heye. Yanî ew çareserî ye, ne tenê ji bo laşçıwanî û avakirina masûlkeyan e, na werzîş bi giştî ji bo laş gelek baş e.